Eleşkirta agiriye ligor gündiyan ev gün bi xweşikiyên xwe yên xwezayê bi tama kuvakên xwe û hewaya xwe ya xweş hêjayî dîtinê ye ê em lê binerin ka cudatiya vî gundî çi ye. Ev der gundê Hatrangolê eleşkirta agiriyê ye. Ji mehan Gulanê lê hêj li erdê berfê ye. Gundî derdkevin çiya û zozanan ji xwara kuwarkan kom dikin û behneka fireh distînin. Li gor gundiyan li vê deverê her tişt dermane şîfa ye. Gundî di van deman da diçin çiyayê mêrgemirê Türkên xwe tîjî karî dikin û dizivirin gundên xwe. Gundî dibêjin kuwarkên vir dibin şînahiya kinkorkê da çêdibin, tama wan ji goşt xweştir e û gelek feydeyên wan hene. کنکور نه مانتاژ بنوی کنکور که درده کشلی باری مانتاژ ها زیده به اما مانتاژ ورا پر خوشن جگوش لذتی ترن اما کنکور که وی مملکتی کنکور درده کاری درده نی کاری وی کنکور که زفرندن اما ورا جرا به میرگمی فیزا کومری حیران گوله آنی فایدلیه فایدلی مثلا ببره قدر کبر هبه او کبر دخه برا گنده علاج گیری حیران گوله نه لحیران گلی کاری مشهور نه چونکی ملت بویوان کار یا تمامی آرا گوشت مریشکا گوشت گولک یعنی اوی نوگن اوی آره دا تمام güzel خوشه. Gundî dibêjin tama ava vir şî cudake û tu car mirov aciz nake. میرگمی کانیه هنه پر شفالینه دخون چقدر دخون بخون انسان به شیش نابه یعنی به راحت نابه پر فایدالیه. Gundî bangê gelê herêmê û herêmên din dikin û dibêjin divê herkes av û karkên Hayrangolê tam bike. Navê çiyayê Mêrgemirge vî çiyayê ew karê ku hûn dibînin binê kinkorkê da derdikeve tama wî tamekî zav xweşe bi her kesê dibin bira were vî gundî Kurreya yüket, buralara tamamı hildi. Ama hayran gole, vra yaliyetine, yaliye vra parında, havavi mesela tim vra hayvancılık edikin. Ondan sonra vra çarşuravi he, gülükavi he, karivi he. مرگمیر یالا حیران گوله بدن یاخنی بیله باشیه Gundî ji rewşa xwe qayîlin û li benda mêvanane.